Belê selav û rê, selav û hurmet ji bona we em yara we îro em kirin mêvanê xwe em gelek pê kêfxweş bûn serbilind bû. Belê ez ê niha kelema min pirî wî de karim bijim bi dîrokî ne lê belê ez ê bi kurtasî harim kelema Sîemed û Xecê qismetê wetî diyarî çiyayê Sîpanê gava gav ku vî lê dixe Sîemed davêje newal û derbendê astê Xecê Xecê dere ser de stran dibêje ba Sîemed ke belê. Xecê digo lo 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 Sîemedo weylo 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 De lo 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 Sîemedo çiyayê Sîpanê ketim dûmane me bimije dûmane me bimije êvare teyran û tuwa bise min û aslanê min da qije qije tu mêzeke li ecêb û go sirmetê gira dewrî zemana kê bîstiye kê bînaye îro li çiyayê Sîpanê seyd rabe seydivanê xwe bikuje weylo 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 de lo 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 Sîemedo nalîna te tê stirê min a sekine wa bi xwe tê. Ez ê bi hedê û hedke çavê xwe bigre xwe pey Sîemedê xwe da bavê xwarê em ê bibe di tarîha jî min bi li mavê sibatê. Miradê min û Sîemedê min e bû li vê dinê bira bimîne li wê dinê li axretê weylo ê weylo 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 weylo. Sîemed go lê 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 sebebê weylê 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 de lê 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 Xecê megrî melorîne stira se siwarê xwe da nebarîne Tu rabe nigê xwe li zengê de mil qirêjê bixîne siwar be berê xwe bide deşta Elcewazê. Bipirse ji kalê zemana ji xortê geryayê yekê mîna Sîemedê xwe bibîne. Ji xwe re marke gava Xwedê ewladkî da te li siyê dîwara ronî bêşîgay bihêjîne. Madem min ji bîr ve nakî yek cana navê birîndarê xwe pêxîne weylê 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 de lê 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 xeja min a jare bes kelaman wêstira se siwarê xwe da bike xware newal û derbendê asê giran şewa teke zeba mihelandî tev û dare weylê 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 weylê. Xecê digo lo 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 Sîemedo ez ê bi çiyayê Sîpanê ketim bi şewitê şevê ba şevreşa li şevê ba şevreşa dengê dîka tê nizanim dîkê maliyan nizanim dîkê erşa tu bala xwe bidê siyayê varê zivirî ser mîratê va binefşa Li alîkî tê dengê herçan û xinzîran û xozan û wehşa ez ê li tekiyê sîpan dinêrim tê da tê fîxanê va nixweşa hinde lo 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 Sîemedo nalîna te tê istirê min nasekine wa bi xwe tê ez ê bi hedê wehd kim çavê xwe bigirim ez ê xwe pey Sîemedê xwe da bavê bi xwarê em ê bibe di tarî haşî bibe li meha vê sibatê Miradê min û Sîemedê min hebû li vê dinê bira bimîne li wê dinê li axretê weylo ê weylo weylo ax Ez Sîemed go lê lê xecê çiyayê Sîpanê kete lê maleketê ji xwe ra vê sibekê biniqebe tu bala xwe bidê siya êvarê girtî ser me dengê şalûlan û bilbila Tê biste min û xeca min da dixwîne bi 366 zimanî bi hawakî qibe qibe xecê ti qîmîşê çavê reş û belek beşda dirameke te hare bira Xwedê tevlî îşê te ve weylê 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 xecê. Xecê digo lo lo Sî Hemedo ez çiyayê Sîpanê ketim li wî mitî wê ez Sî Hemedê min da pey mîratê gakuvî nigê asanê mil kevir ketû gelo dişimitî li ser darê benîştokê ketî dilê te nizanim dilê min re bena Xwedê mîna goştê pezê sor Tu bavê seragir ji bona birîndarê min re dişewitî gelo dipiritî Delo lo lo Sî Hemedo nalîna te tê Istirê min nasekine wa bi xwe tê ez ê bi hedê û hedkim çavê xwe bigirim ez ê xwe pey aslanê xwe da bavê bi xwarê em ê bibe di tarî haşîn bibe li meha vê sibatê Miradê min û Sî Hemedê min hebû li vê dinê. E bira bimîne li wê dinê li axretê weylo e weylo weylo Wey saeta te xweş, tu her hebî, tu xêratî. Gelî temaşevanên hêja dîsa bi bernameyekî nû, bi heftekî nû, bi mêvanekî nû em mêvanê dilê we ne. Îro mêvanê me Ûsivê Goçxarî. Ka kerem ke tu xêra tiye bernameyê ewilîn dîsa dubare û tu koça serpêhatiya xwe ku hîna nabêj tu kî yî, tu li ku derê hatî dinyayê, tu dikarî hînkî xwe bi temaşevanan bidî naskirin. Belê gelek spas dikim here ber bijin. Em îro tevî weşana wezîbûne em gelek pê kêfxweş û serbilind in. Navê min Ûsivê Goçxarî gundê Licê ye, ji gundê Licê me. Di sala 1074 a de zelzelekî Licê çêbû, xanî tevxire bû helweşiyan. Em ji wê gavê te hatine Amedê. Eva 50 salê min e li Amedê dijîm. Niha jî li mala dengbêjê em girêdayî mala dengbêjan in. Belê ez dengbêj Ûsivê Goçxarî, niha kelama min ji we re jî kelama Sidîqê Rehmetî Sidîqê Bozo bû. Em rehmetê li wan mamosteyê xwe bînin. Eva mîrasê we ji me re mane. Rehma Xwedê li hemiya be. Yanî pir in, gelek pir in, navê we pir in. Em bibêjin naqedin, Xwedê rehma xwe li we ke. Belê. Ê ku bi dengê xwe bi hezaran sal e ku yê ku çûne koç kirine ji vê dinyayê dîsa em divên Em we bi ziman bînin belê, em rehmetê li we bînin belê belê. Belê belê Yezdan bira rehma xwe ser we da bibarîne gora wan bihişt be her daîm qet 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 gora wan bira neêşe. Amîn amîn erê wele. Tu dikarî hinekî terza dengbêjiya xwe tu ji kê feyzê digirî gelo tu bi kîjan terzî Ewilîn da wexta ku tu zarok bû jî, gelo serpêhatiya te yî zarokatiyê ku ewilîn ku çawa tu ket navê xeta dengbêjiyê? Belê. Dikarî ji me re behs bikî? Belê, belê ser çawa. Emrê min bi ku ez niha 65 salî me yanî di gorava ser nasnama min de 65 salî me. Lê belê çend sal ez piçûk lê ketim dike karim bêjim dora 67 heşta heye. Rehma Xwedê li miriyê me hemiya be li wan mamosteyê me be. Rehmetî kekê min jî ciwaniya xwe de dengbêjkê xweş bûn. Ew ê apê Reso, Huseynê Mûşî, Ehmedê Bêrtî, wê gava wexta Şakiro. Şakiro ji paşê ew rehmetî kekê min re berve derketin. Her wextê diçûne welatê Serhedê bi wan re kelam digot. Yanî ez karim bibêjim ku dengbêjiyê min ji rehmetî kekê xwe girt lê berê bi ciwanî çû ser dilovaniya xwe û piştî ku qaset derketin û şûnda min qasetê Sidîqê Bozo, Sidîqê Qarliyobê min gelek eciband. Yanî dengbêjê me hemî zî bi rûmet in. Yanî min xwe da ser kelamê Sidîqê rehmetî. Ez di terzê Sidîqê rehmetî de karim bibêjim ku ez stranê wî dibêjim. Lê belê ê Şakirî jî dibêjim, ê Hecî Mistê Firdewsî jî dibêjim, Huseynê Farî dibêjim, Hesenê Şêxalî jî dibêjim. Menê gelek dengbêjê me ez stranê wan dibêjim belê. Baş e, saeta te xweş be, te got Hecî Mistefayê Firdêsî. Belê, Hecî Mistefa Firdêsî xalê piştmamê diya min bû belê. Belê, ez jî ji malbatek dengbêj im, bavê min li ser dengbêjiyê lêkolîn dikir. Yanê ku em zarok bûn, Gelek dengbêj di wê bîrdanka zarokatiyê de di goyê meriva de dimîne. Navê Hecî Mistefayê Firdêvsiyê hîna zarok bû min bîstî. Wê çaxê ez daxwazek min ê wê çêbe. Belê ser çava. Tiyê stranekî ku tu dizanî di dûrê te de hebe. Belê hene Hecî hene gelek Mistefayê hene Firdêvsiyê em jî dîsa wî bi bîr bînin Belê. û bi stranekî wî. Gelek spas dikim. Xalê Hecî Mistê rehmetî dîwarjî bû, ev xwe li ber destê wî xebitiya. Min dîwar lê dikirin, min jî jê re xercê çêdikirin, min tûla dizanê kê. Navê bavê wî jî Mistefa bû, navê wî Mistê bû, Mistê Mistefa. Yanî navê bavê wî jî Mistefa bû. Belê îcarê stranên wî jî em dibêjin yanî. Wê ba bike heyran ez ê çûme Diyarbekir. Wî ba bike. Kolon me wena ra ya Ez ê çûme Elî para şewitiyê tu bala xwe bidê li eniyê de qal bisme we têla ya wax ba bike heyra kofî wî xwara ya wax were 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 wey ba bike Wî ba bike heyra wezê çiqa waz dibe ba bikol we qayê walê tê Mi dî babka min a dila ji kaniya binya ê wa mala ya ê ba bike heyra ji wa wa vê tê Mala bi heyrana beşra zirav kemera zîvîr fistanê wê naylo yo Ba bi golo li be weşnê tê Ax de were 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 Bavê wek heyra îwan Were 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 Wey babikê Wê babike heyra wezê çûme Diyarbekir babiko lo wî li we giraya Min dê babka min a dela derketiye ji hemama Mêrg Ehmedê wela destê baxe babikê heyra porê şile ye. Min got babka dila tu were ez ê ramîsakî ji xal û xetê girdina te kere bikim. Digot lawkê dila dûrê mere ez ê bi dest mêjim diranê wê bêjê wax lo sûretê bişile wax were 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 wey babkê. Rehma Xwedê xwe li Hecî Mistê be, kelama Hecî Mistê Firdeyî. Xwedê hezar rehmî ser goran wan de bibarîne. Baş bûn ku hebûn, wan gotin, radestî nifşê nû kirin, nifşê nû jî hanîn giyandin hetanî vê demê. Tu gelo xeynî Amedê qe di dîwanê dengbêjan de em bêjin wek Serhedê, wek Colemêrgê em bêjin Botan, qe tu geriya tu di dîwana de mayî? Serpêhatiyê te tiştekî ku di bîra te de mawe tu bêjî te dê vî dengbêjî re jî ez rûniştim lê min bizaniyana ku ez ew qasana pêş te diçûm te dî carna merî li xwe tê mikurê ya merî divê merî divê xwezil ev dengbêj wexta sax bû min bi vî hawayî jê feyîz bigirta. Tûrê we de tişt miştê wisa bîrdanka we de em bêjin serpêhatiyek wisa heye yan tune yî yan tiştekî ku hûn tê de diêşin heyî gelo? di jiyana we de. Belê mereqa me em ya jî ev ye gelek spas dikim ji bo wî te vê pirsê ji me kir. Belê em zarû bûn ewê gavê teyp tune bû, televîzyon tune bûn, telefon tune bûn, radyo nebûn. Li ser radyona Erîwanê radyokî mala apê min hebûn weke şevgirk her şevê wê weşanê belîkirî bû yanî kîja şev e. Me çû gavê Kapûs Taxa Mehmed Arifê Cizrawî Meryem Xan digotin me got dera wa dikirin. Lê belê Piştî vê dengbêjiyê ku em min dî em zar bû me xwe fêm kir. Min gava dinê jî got disa bînim ziman. Rehma Xwedê li van mamosteyên me hemiya be rehmetî kekin dengbêjkî xurt û ew jî wî gavê bi ciwanî min got ku dilo çû ser dilovaniya xwe. Min ser mirina rehmetî kekê xwe ez karim bijim min 20 sal min stran negot. Yanî ku min stran berdewam bikirana ez xasî wî tune bama zî lê belê min nêzî wî bikirana. Xwezila ku wê gavê min berdewam bikirana min berdewam nekir dîsa jî hemdê Xwedê hunera me ye çanda me ye û bi qasî zanebûna xwe yanî stran li ba min hene yanî em karin civata de jî me gotine gelek civata. Tu divê birakî min wexta çû ser rehma xwe dengbêjekî ne wisa? Bi apê Resûl re digerî apê Resûl. Bi apê Resûl re dîwanê re raw rûndinişt wê demê tu divê ez Di ewa wê de nebûn, di wê hişmendiyê de nebûm ku tu piçûk bûm. Demkê te navber da, ez jî te fam dikim ji ber ku di dêrûniya însan de ew çêdibe. Wexta merî yekî xwe yî zêde nêzîk birayê xwe, bavê xwe ji ber ku min jî bavê xwe wenda kir, ez wî hestî baş dizanim. Wexta ku yekî ku merî jê hez dike ji holê dikeve, carna di meriva de şikandinekî, xemgîniyekî bi hestiyarî çêdibe. Xwedê hezar rehmî li birê te jî kê. Gelo stranê wî bi xwe hebûn yan jî te li ser wî qe stran çêkirine? Wa stranê kir Hemedî kekê min digotin Sidîqê Bozo jî dibêje, Hecî Mistê Firdeyîsî dibêje, dengbêjê me hemî jî dibêjin. Lê belê her dengbêj kî tarzê xwe de dibêje yanî ka wî kîja ji kîja girtibû ez baş nizanim yanî em şaşî naxivin. Yanî kelemê ku wê gavê mesela kekê min digotin Xalê Hecî Misrî jî digotin ji xwe di emrê hev de bûn û Sedîqê Qarlîovê jî digotin. Yanî wa dengbêjî hemiya digotin. Te qeke li ser kekê xwe stran gotin hene ev stran hene ya na? Min negotiye na. Min nexwest ev bibêjim jî. Yanî î kes pê xemgîn bû min nexwest ev bibêjim. Belê. Wê çaxê em werin dîsa stranekê ji te bibîzin pêşiyê tu serpêhatiya wê ji me re bilêv bike. Tu re jî stranê bêje. Kerem. Belê. Niha dengbêjê me ji me re ferqa wan nake. Hemî zî ku ji ber vî çand û hunera me ye, ji Serhedê dibe, ji Amedê dibe, ji Xerza dibe, ji Beriyê dibe, ji Botan dibe, dengbêjê me hemî zî rûmeta me nin. Qasî ku em bizanibin ji dengbêjê xwe ya em ê ji wan stranên wan mîrasên wan ê ji me re mane. Em ser wan mîrasên wan rûniştine. Lê belê xwezda ku ji me û şûnda va ciwanên me zî rebana, vê hunera me li erdê nehiştana, ev ya winda nebana. Bi nezî nazî Ez ê strankî Şakirê Rehmetî ji we re bibêjim. Yekî dengê min zêde bilind nabe lê bûrandin dixwazim. Estağfurullah. Çi ji tûrê we ketibe qebûl e. Ez ê bi rebena bavê Salih peyayê bi tenê mabû li welatê xerîbê pişmêgê ji xwe re di kesîriyê dayê û Li do digot lo rebenê şerekî li me çêbû li çemê Xezaliyê sepira Batmanê gura Seyda bi kendaleyê. Dema bavê Saleh ji malê siwar dibû so dixwar bi sonda qesemê heta neyê kuştinê ji oxirê venagere nayê male û hingê dî dengê topan û tivîngan li ser serê Egîtê mala bavê min re bina Xwedê nale nale kale kale kesekî xwedanê xêrê tine cewabekî ji bi xetê rabe here bibe ba bavê Silhedî birayê dilşewitî bi tirkî nizane bi kurmancî leqeba wî ra divê Seydixanî kale. Agirê kulê bike dana mala Emerê Mihêla wê Perîxanê eşîra xiya gire girê badika derbekî bi dest mala bedena bavê sale peyê mala Ûsivê Seydo dane tu dêna xwe bidê di eşîrê da mêr nemane kesekî dile bi orta çapriyê bigre ji peyayê mala bavê min ra bibe bargî û di ber palê û axayê. Ez rebenê rebenim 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 Ez ê bi rebena bavê Salih peyayê bi tenê mabû li welatê xerîbê pişmêrgî gidiyê ji xwe re dike Sîriyê dayê û. Li do digot lo rebenê şerekê li me çêbû, qalekê li me qewimî li çemê Xezaliyê sepira Batmanê gura Seyid Abdarî tereyê. Dema bavê Saleh ji malê siwar dibû so dixware bi sonda qesemê heta neyê kuştinê ji oxirê venagere û Wela egîtê mala bavê min re bina Xwedê bi dil û gurçikê xwe guwenin. Heta neyê kuştinê di kazika xwe de tev nagere. Li ser serê peyayê mala bavê min re bina Xwedê qerebalix e gelo yeqî şer e. Dengê topan û tivînga li ser serê egîtê mala bavê min ter tê dizivire vedigere. Kesekî xwe danê xêrê tine cewabekî ji bi xetê re bihere. Bibe baba vê Sulhedî birayê dilşewitî bi tirkî nizanim bi kurmancî li qeba wî ra dibê Seydixanî kere agirê kulê bike tana mala Emerê Mihêla wê Perîxanê eşîra xiya gire girê badika derbekî bi dest bara bedena bavê Salih dane tu dêna xwe bidê li welatê Serhedê di eşîrê da mêr nemane. Kesekî tire borta çapriyê bigire de war û gaziya egîtê mala bavê min dare Saeta te xweş. Ez tim dibêjim, parvekirinê xwe de jî dibêjim, demê tê de rûndinim jî dibêjim. Rehmetiyê Şakiro mîna zengilê ser dilê me yî. Ew neke çingeçing roja me nabore. Rast e. Ne wisa ye? Belê. Gelo dim kerem. Belê mamoste Şakir rehma Xwedê lê be dengî wî bilind bû. Dengê Şakir yanî wek zengil bûn. Dengê apê Reso jê Şakir zêdetir bû. Dengê Teybê, dengê Reso her nedanî pirî dengê bilind bû. Gava ku Reso kelam bigotana gere pamûtê giran goyê xwe. Dengê Şakir ji ber ku mîkrofona Teybê heldaniya dengê wî ya xweş dikir dikir zengil. Şakirê rehmetî dengbêjkî navdar bû, dengbêjkî xweş bû. Kelamê wî yê ser evîndarî hemû yê wî ne, ê ser şer jî ez dikarim bêjim 80% kelamê apê Reso ne. Şair bû Şakirê rehmetî şair bû. Rehma Xwedê li wan mamosteyên me hemiya mekanê wan cinet be înşellah. Amîn. Amîn. Di pirsekê min ê din heye gelo di malbatê we de herema hûn tê de jîn tu dibêje ji zelzelê şunda em hatine navenda Amedê. Di malbatê de gelo stranbêjên jin hebûn? Yani di wê demê de dema ku tu tê de jiya heta îro hatî? Belê diya min Emir wî 94 sal bûn, diya min çar pênc sal berê rehmet kir. Xwedê rehma xwe lê Xwedê ji we razî be, xaltiya min xesûya min e. Xaltiya min an emrê wî ji sedî kêm du sal e, 98 sal emrê wî ye. Hêna jî xaltiya min stran dibêje, diya min bi xwe jî stran digotin. Ka di wexta wan de teyb tune bûn, nedavêtin teyba. Lê belê hela ê ser govendî bibêje, ser bûk û zava bibêje, ji xwe wek kaniya dengbêja bûn. Hem diya min jî xaltiya min jî. Diya min bi xwe jî me kelama digotin ser Filîtê Quto kelam digotin. Yanî diya min bi xwe jî dengbêj bû. Apê min Husnî birê bavê min ew Hesenê Şêx Xalid, Şakirê Qere Yazî, Mamoste Şakir vana bi hev re pir kelam gotine. Yanî rehmetî kekê min jî. Malbata me bi xwe hemî jî dengbêjiyê hez dikirin. Lê belê niha Ana da di malbata me de yê ku stran bibî ez tenê mam he. Xwedê emrê te dirêj ke dengê te li dinyayê bihêle ji me re bibe mîrateyekî herî pîroz. Gelek spas. Em hêdî hêdî ber bi dawiyê tên. Ez dixwazim ku gotinê te hebin. Ez wan gotinê te bibîzim bira temaşevanan re em bêjin ciwanê ku niha li me temaşe dikin. Di tu çi dixwazî pêşniyar bikî ji wan re? Belê te Tişkî xweş ji min pirsî, ez bersima te bidim, min xwişka min dayika min nehêrja. Niha dengbêjî gava bibêjî dengbêjî gereyekî meriv bifikire. Dengbêjî rûmeta me ye. Dengbêjî zimanê me ye, hunera me ye. Em karin bibêjin ku ji dengbêjî nebana belkî gelê Kurd bi zimanê xwe heta vê derê natana jî. Batana jî bi hawakî din heye batana. Ez viya dixwazim gelê me ku niha me godar dike ez seleb û hurmetê xwe ji hemiya re dişînim. Û em kirin mêvanê xwe jî em gelek pê kêfxweş bûn mala we jî ava be. Van ciwanê me bira bi dengbêjiyê bira tenê nehêlin. Bira dengbêjiya xwe berdewam bike ev ya hunera me ye, zimanê me ye, rûmeta me ye bira rûmetê bide dengbêjiyê. Niha dengbêjê ku ana jî hene dixwazî bira duşminê me be jî ger em rûmetê bide wa dengbêja ji bî xatirê çand û hunera xwe re hinekî rûmetê bide dengbêja baştir e. Em Yani tu dibêjî bira gelê me bala xwe bide bîrdanka xwe. Belê. Bira xwe ser dengbêjiyê bira jê hez bike belê. Ê mala te ava. Hêdî hêdî em bir bi dawiyê tên. Ez xatirê xwe ji temaşevanan bixwazim. Kerem ke. Tu jî stranekî bi dawî çi ji dilê te qetiyayê tu ji me re bêje. Dibi? Dibi ser çava ser çava. Ser çavê te şad be. Gelî temaşevanên hêja em dîsa hatin dawiya bernama xwe. Hetanî hefta pêşiya me ez dibêjim hosî teniya min li we. Hûn dengê dengbêjan ji goyê xwe kêm nekin. Dema we bimîne bi xêr û xweşî. Dem baş. Belê te got dawî de ji me re yekê dî bibêje berê me ser bûk û zava digotin. Belê ew berê me bûkê xwe me û zavayê xwe bûya me hene dikin me bûk daniya. Ax lo wey lo lo wey lo. Dismala lawik jîne lo ax lo wey lo lo wey lo. Dismala kurik jîne kuro ez heyrê te me. Mi girê da tu bijdîne lo ax lo wey lo lo wey lo. Mi girê da tu bijdîne lawko ez heyrê te me. Derdê min kula min ew keçika şapşîne lawko ez heyrê te me. Dismala lawik reşe lo ax lo wey lo lo wey lo. Dismala kurik reşe kuro ez heyrê te me. Mi girê da tu bike nexşe lo ax lo wey lo lo wey lo. Mi girê da tu bike nexşe kuro ez heyrê te me. Derdê min û kulê min ew keçika çav reşe kuro ez heyrê te me. Digo li milo li milo li milo li milo li milo yo delo elo elo li milo elo Ezê navê te nizanim gidî ji ta dibê evlo eflanî bê wê van. Hela derbas dibe ji konê wî alî konê mala bavê min e heyrayê delo bibe mêwê van. Em ê rûnin ser kaniya şevê xwe bi wê re îşaretê çava xeberdanê dev û lêva nîvê şevê şûnda hinca were bikeve taxima sing û berê min tornê mîna bexşê Sultan Abdulhemîd Ji xwajê biçine şitlê xoxayê lo gulûsê wê vayê. Digo keşka delal xwe mal xwe mal xwe girê mede bejna xwe li ba meke. Gidî çavê xwe kil meke porê xwe şil meke. Mîna kewa mariyê ji refa xwe meqete tu berê xwe mede lê. Wî delê wî çiya Tu serê xwe meşo bi gulê bi gul yaxê xwe mede li besira siqa sibê wî delê ber wî bawayê La sata tiye li nîvê şevê çûme tewafa tox û meleşê têrkanî hingê dîsal piçûke wezê ji taxima sing û berayê Wî delê vegeriya hoya me û digo nabe lê delê wele naya be yê şewa be ray li dilê rezî nabe mihuba dila ketiyê dikim nakim çare nabe ez ê terka çavê belek nakim hetanî hikmeta cumhuriyetê wî delo li me ra hoya be û xew. Di golavkê delalî sa ji pêra wezê gulekê şîmam gulaya ê wî delo li çiya hoya ê hoya hoya me û ez ê şîbûme li çapana xerza li kûrana bi şêriyê li serê rêyan û dirba me ez ê mîna ziyareta Siltan Şêx Mûzbavê feqîr û fiqara me Mînanî ziyareta Weysil Qiranî perêkê tune salê carek hecayê elo feqîra wa me wex Xwedê ay min nele ji dê û bavê min ra wene da me xortkî 14 salî cîranê mal di gunda we da me kalekî heftê heştê salî mîna warê koçer jê bark ji xwe ra bimîne xir û xalî bûme warê elo ez tirk çawa ya ê wex Wela serê feqîriya dinyayê li çapana xerza li kûrana pişêriyê garisa jo diyez kirme şivan û bekçiyê lo çûçika wax wax.